چیرۆکە ڕەشپۆشان چیرۆکە ڕەشپۆشان پرتووکێک چیرۆکان ئادانا پاییقە. پرتووک یەکەم جار لە ساڵە 2008دا لە سلێمانی بسۆرانی هاتیە وەشاندن و نەهاژی ژاری وەشانên پەیوەندێڤە بە کورمانجی هات چاپکردن. چیرۆکên wî di gelek festîvalên edebî de xelatgirtine. Çîroka reşpoşan ku bi soraniya wê hîkayetî reşpoşekan hatibû çapkirin niha bi kurmancî li ber destên xwendevan e. Çîroka reşpoşan ji aliyê hejmara rûpelên va pirtûkek zirabe. Lê ji hêla teşe, mijar û hemû taybetiyên xuyên din ên edebî va berhemeke xurt û qedir bilind e. Di pirtûkê de neh çîrokên cuda cî digirin. Dana Payîq ku mijarên çîrokên xuyên di vê berhemê de bi giştî ji jiyana Kurdan a berê û serpêhatiyên zarokatiyê wergirtiye, heta bibêjî bi rengekî estetîk, bi vê gotineke xurt û ramaneke felsefîk, bi îmkanên hunerî yên edebiyatê ew gihandine asta dirûvê gerdûnî. Rexneya civakî bi gotinek din, rexneya li civaka Kurd a kevneşopî, mijara herî serekeye di çîrokên wî de. Her wisa bîranînên zarokatiyê û hesreta rojên borî xalek dine ku balê dikişîne. Xwendevan dê ji vê berhemê hemû team û çêja berhemeke edebî ya xurt werbigire û jê hez bike. Pirtûk Çîroka Reşpoşan Nivîskar Dana Payîq Weşanxane Peywend